Ez bangaziyê bi tîmê dinyayê ke li dayikên şehîda gerîla hemyal ke. Bila rabin em ê destê xwe dî destê kudu em ê kevî em ê bî canî qurxan em ê kevî va çêl û çiya zarokê me şehîd li bin îxaneta vî zalimê he. Îxanetê li melkê Barzanî gelî îxanetê li melkê. Bila Barzanî ji wê salê fihê bike sala hatî heqe muhcirê wî hatî nêv me de me me konên xwe me betaniyên xwe me rojê sê neqla nan Eskerê Barzanî re li peh me got birayê me ye. Bila neyaretiyê neke Barzanî bila fekê tê got an tu vê tiliyê jî bikî an vê jî bikî her jana wê yek elbîje kurd e ne kurd e. Kurdê çi ye? Kurdê îxanet e ne kurd e. Kurdê îxanetê li me dike. Bila dayikên şehîda hemî rabin ser xwe em ê destê xwe dê yek û du em ê bî canî qarxan em ê çê arî zarokê xwe. Bes e hêdî bes e bila vê xiyanetê li me neke. A ijdana Barzanî biye ev. Ijdana wî biye cizdan. Bila fihê bike, ji dana wî biye cizdan. Çi hemû birê misilman destê ku dû bide kuştin. Ev berxwedana gerîlayê xwe hemiya pîroz dike. Mil milê ware em ê kevî şerî. Ew bêje û nebêje em mil milê zarokê xwe re ne. Heta damlagê xwîna me heye. Em soz dildî, em soz dildî, em soz dildî. Em xwîna zarokê xwe son dilxwî. Em mil milê zarokê xwe re. Bila fihê bike, bila ijdana xwe neke cizdan. Bila miletê başûr jî bila rabise xwe. Axa we hemiya firotî dayî pere. Axa firot hînê li çi dibin kî? Dewleta Tirkû ne ji me re tenê re hatiye. Em îşev şîvî ew sebahî taştê ne. Bilo nebêjin dewleta Tirkû ji me tenê re hatiye. Xwedê ne ji wî tenê re hatiye. Ev bang dayikên şehîda gerîla hemiyal ki yên me yên Başûr jî, yê Bakur jî, yê Rojava jî, yê Rojhilat jî, yê Silêmaniyê jî ev bang hemiyal ki ez silamê xwe ji hemiyan re rêlkî. Bilo dayikê şehîda hemî rabin ser xwe bes e, bes e. Em ê rabî li mil milê zarokê xwe re şerîkî îxaneta wî li Kurda kirî kes lî nake ne Kurd e zelame wahidî ye wahe va ve ha ve ha ve ha ve bêje û nebêje zelame xiyanetçî ye ne Kurd e bêje tu nebêje vî miletî hingî bi timê Botanê eskerê wî hat Tirka de miletê Botanê hemiya jê re erza xwarin hemî rêkî jê re bila şûyê fihê bike. Wê salê el Metîno yê zelomî yê pêşmerge hat Metîno got min got heta saxi bîra miletê Botanê ji bîra min naçe heqe erzaq heqe xwarin ji me re rêkî bila şûyê fihê bike Mesûd Barzanî bila şûyê fihê bike bila eybe eybe ji wî re bila bes e wer zarokê xelkê bike bes e zarokê kurd e her kurd e dibêje kurd e wela ne kurd e Tirkî hiriş tirkan e ne hatiye babê wî mir miletê me miletê me yê mijîn ya 75 jê re şer jî kir bila ji wê fihê bike bila ji kurd Ne zarokê wan mijîniyan e gerîla, zarokê kurdan ên gerîla qey kê ne? Îxaneta wî kurdan kê kes lî nake. Miletê Başûr bila bêjinê, bêje rûne ser dûvê xwe te milkê Başûr hemî firot. Got çi şolê pêş pkk ne Başûrê Kurdistanê heye, çi şolê dewleta Tirko li Kurdistanê de heye. Bila fihê bike çira şolê Tirka. Kurdistan ya Kurdan e lê Tirk yê wahidî ka çi kê Ereb e çî ke hatiye ser warê Kurdan. Bila şwê fihê bike. Bêje çi şolê Kurdan pkk li Iraqê de heye. Çi şolê dewleta Tirko li Iraqê de heye. Bila fihê bike. Bila fekê dayikê şehîda ijdana wî bî cizdan. Ka ce bila kurê wî ji biçe şerî fekê têkeze bê dayika çi qas şawite. Bila kurê wî ji biçe wê dê. Kurê Erdogan bê biçe çepero de bila bizane dayikê eskera jî elcam şiwan re rêlke. Bila ew jî rabin ser xwe. Zarokê we hemî hatin kuştin guneh e guneh e xwîn birijî vê Remezana Şerîf ijdana wî biye cizdan. Aha ijdana wî biye ev ha aha ev ha ijdana wî ev e çaye mo zarokê mo Remezana Şerîf qetlû qetlî bike. Hey bî ijdanê bî ijdanê bî ijdanê bî ijdan. Ez serkeftinê ji gerîla hemiya re dixwazim, ev bejna xwe li ber bi tîmê gerîla hemiya li tawînê silav û rêzê min ji dayikê şehîda hemiya û gerîla he bila rabin em ê destê xwe diyek em ê bî canî qarqan kevî va çêl û çiya. Wey dayikekî gerîla ez jî ji piştgirî didim zarîgê xwe em nexwazî şer çêbibitin em hêvî dikin her kes ke ji bo xwe destê xwe bidit yek ev şere bisekiniten aştîkî bikevit vi dinyayê em hêvî dikin. Dayikên şehîdan ên gerîlayan em hemî beyre destek bidin yekê dî. Hingî ji me ve bitin em ji dîv wan vîn, em ji dîv dêze wan vîn, em sêz dîn çi bikeve di bora me ev e şexsî min e. Ez bikimê ez wek kurdan bikim. Çi bikeve di bora me em sêz dîn, em ji zarokê xwe ji. Em piştgirî bidî zarokên xwe, em zarokê xwe nehelîf tenê. Xwedê li vê pêvajoyê de tişto bê semilê me û tişto gerîloyê me bixwazin û em ê destegê dî we heta dolma xwîno me he. Em hêvîdarîş. Her çar parçe Kurdistanê destekê bidin gerîlayên me, piştevaniya wan bikin, alîkariya wan bikin, destekê bidin wan. Kes neweretiya partiya me neke, kes neweretiya gerîlayê me nekin, hemî zarokên me nin, hemî çi ji berkurs û berdeviya nehatîne, hemî em em dayikê gerîla nîn, em yê şehîda nîn. Em hîvî û dalaş Kurdê welatparêz dikî, destekê bidin partiya me û bidin gerîlayên me û bidin serokê me. Serokê me ji vê hefs û zêndiyanê derkevit û 1000 1000 1000 hefsçiyên me yê hefs û zêndiyanê Tirka de berdin û yê nexweş berdin û yê destekê bidin partiya me. Ra bi ser linga em em hûlî çi bê milê me em ê kî. Çi bê milê me çi mej bit û çolekê rojiyê bit û çi bê milê me em ê piştgiriya PKK xwe kî, partiya xwe kî. Çi bê milê me. Çi bikeve ser milê me bila em birçî bî, bila em têhn bî, bila çi bê milê me em ê kî. Bangewaziya me me divê dayikên başûr ji hemî rabin ser linga. Piştegê bidin partiya me, Xwedê bila zarokê wan neçin şerî û bila zarokê me wê wan nekevin ber hemberî yek û bila yek dû nekujin û a me ew bangewaziya me ew e dayê em.